Li vî cihî sê gorên kum yê bi rêz hene ku li demê hatina çekdarên daiş xelk gule baran kirîne û tê de veşartîne. Hindek şahidhalên bûyerê jî behsê şêwê rûdanê û gulebarankirina wî xelkî dikin. A me bi çav jî dîtin em ne dûr bûn serê van qeraça bûn em wacibê me li vê derê bûn pêncê meha heşt bû li vê derê idam kirin sê wecbe anîn vê derê idam kirin. Walla em me bi çavê xwe dî mesafa me wan texrîba sê kîlometre bû. Nadorê qenc diyar dikir. Sê çar seyare hatin li vê derê hemû rêz kirin û bi werwerê û bi silehê dî heta doşkayê jî lê da. Sê cara anîn. Li devera Şingalê nêzî 20 gorê bi kum hene. Her cihekê pêşmerge kontrol dikin, saziyên peywendîdar wan diparêzin. Gora çarê tê te dîtin. Eva jî vêca dibidina ev silsila sê gorê dîl îhtîmal li mesafa vê van her 500 metreyî ser vê nihalê hewa dît sê gor yê li vê dirê hatine dîtin. Ew her sê jî yek jî Ya dîma hêkê taybet ya afreta bû avê dî jî herduk jî piya û pîremêr, jên, zarok yanî muşekel bûn. Asayîş li vê derê her malûmateke me hebe ser van gorê di komel em mihawile dikin ku wan wan gora destnîşan bikin bo layenê peywendîdar û her wisa bêne parastin ji layê me ve ku hîç destkariyek tê de neyte kirin heta ku dezgehê peywendîdar tên şolê xwe ser wan gora dikin. Ev her sê gore li nêzîkî gundê Qizilkan e. Li gorî mezindeyan di navbera 100 ta ku 120 kes di her sê gorên bi kum de hatine veşartin ku di nav wan de zelam û jin û zaro û pîr hebûn û sercemê wan jî ji Kurdên Êzdî ne. Her ku hêzên pêşmergey devereka nî kontrol dikin, zêdetir gorên kum dihêne dîtin. Ew ên ku çekdarên DAIŞ xelk gulebaran kirîn û di nav va gora de veşartîn. Lê pêşmerge ka çawa ew axa dewrûberan diparêzin, wesa jî gorên kum diparêzin. Ta ku Wezareta Karûbarên Şehîdan û saziyên peywendîdar kar bikin bo helandina goran. Eyûp Nisrî Rûdaw, Rojavayê Şingal.